Ez Sêrtê hatime. Ev e şeş sal e kurê min winda ye. Ti xeber jê tune. Navê Îbrahîm Erdogan e. Di şa lîseyekî xilas kiribû. Hevalê wî qandirmîş kirin. Gotin em ê herî pîknîkê em ê bi zivirî werî çû hêdî nehtin. Hevalê hemî zivirî hatin mala xwe kurê min tek neht. 16 salî bû. Îro îro yên keşkek dî jî hat yê çadirê. Em zehf pê keyfxweş bî. Înşallah yê me hemiya jî werin. Ti kes nemênê de her kesê bê bigihte dêbavê xwe, bigihte mala xwe. Ma îşê we zaroka li wê dê çi ye? Zarokê 10 salî, 13 salî, 15 salî we qandirmîş dikin dibin diçin. Zarokê xwe rê dikin bajara din xwendin yên me guneha rê dikin serê çiyê. Îbrahîm, hekê tu min dibînî, tu min seh dikî kurê min, bizivire were mala xwe. Îşê te li we dare çi ye kurê min? Tu ça lîseyê kê tu zehf kurkî çalışkan bî, te efendî bî. Min divê tu werî mala xwe, tu werî dêbavê xwe. Em sürekli em behsa te dikî, birayê te behsa te dikin, xweyka te behsa te dikin. Were mala xwe kurê min. Me divê tu werî mala xwe Îbrahîm. Bizivire were tu firsetkî bibînî bizivire were tu ciza tune tişî tune were teslîm bibe. Ku heke cizayê te hebe tê cizanê xwe bikişînî heke cizayê te tune tê bê mala xwe rûnî. Ez xelkê Bitlisê me, Norçîn hatime, Vecihe guê xoş, Okan guê xoş. Kurê min 12 salî bû, çû çarsê simêt firot û xapande bire, me salxê wî hilda li wî bû. Em çû nedane me. Pênc salî hatime min tu salxwe zirxe ji kurê xwe hilnede, min tu cihave senekiriye, ne mesaje, ne resme, ne cihave, min tu dengê jê senekiriye. Pênc salî vengile kurê xwe dikim. Nobeta kurê xwe ya dikim, heta kurê me ne em naçim. Ê hevalê ta teslîm bîne zav kêve me hatiye em zav memnûn me înşallah hemiyan tev înşallah bê înşallah çavê hemiyan ji rêya dûr bê birandin ê me hemiyan tev jî kîjan jî tê kêva me tê bîna weledê me tev eyne aciya me derdê me yek e ez ji ha naçim heta pênc sal jî li ha be heta kurê xwe nebim ez naçim ez kurê xwe dixwazim okan were hêviya min birayê min çav de min diya xwe bavê xwe bibîne dilê tev şewtê tu bibî înşallah bi hewla xwe heta Înşallah bi hewla ku heta Xwedê dê bên teslîm bin, hezûr bikeve nava ummeta Muhammed Mistefa, Xwedê wan xilas ke, destê Xwedê û pêxember nav serê wan bî û kurê min bibînê, bavê xwe bibînê, dilê wî bi min bişawitê, bi bavê xwe înşallah dê bê. Zariyê min ji Batmanê HDP'ê wî biriye çûye. Em dizanin şexsê xwe jî ji min re têlefon kir ji min re got, got kurê min ji min re got HDP bîne yê Batmanê em biriye çûye. Heta mesajê wî jî vet qereqolê de. Ez ji HDP Batmanê êwî dixwazim. Bila kurên bînin bidine min, kurê min yaralî ye, ne destî wê heye, ne pî wê heye. Eva dawa çî li me dikin? Ji xwe re teksî lê dest şixuliya bavê wan rehmet kiribû, kes tune bû li me binêriye. Bila kurên bînin bidin. 15 caran çûme derê bîneyê HDP Batmanê, ji min re gotin kurê te ba min nîne. Min fotrafê xwe bira ba wan fîzar kir, got kurê te ba me nîne. Kurê min li ba wan derket. Kurê min şexsê xwe ji min re got. Ji min re hema paşiyanê mese kir, gotin li Kobaniyê ye. Mamed, erke tu ji diya xwe hez dikî, erke tu ji aîla xwe hez dikî, erke tu ji bavê xwe hez dikî. Tu ji me hez kî, te got bavê min çîçek daye destê min, ez yaraliyê bûme, ez şiyar bûme, va bûnê min tixistine binê erdê. Erke tu ji mezela bavê xwe hez dikî, kurê min were teslîm be. Dewletê ne tu ceza heye, ne tu tiştekî heye. Xwedê ji dewleta me razî bî, Xwedê ji başqanê me razî bî, Xwedê ji Tayyîp Erdogan razî bî. Tu tiştekî tune kurê min were teslîmê dewletê bibe birayê min. Yeter. Em zaf sevilmîş bûn, em zaf kêfa me hat, em zaf şa bûn. Eynî ewladê me were înşallah hemî ewladê me jî tên, polîsê me jî tên, eskerê me jî tên înşallah bi îzna Xwedê em ê wan dua ji wan dixwazin zariyê me bile werin.